Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyên Radyoya Dengê Gel dem baş îro 12 Hezîranê 2025 pêncşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Sevkan Kobanê Dewleta Tirk bi riya HTŞ'ê Sûriyê tevlî hev dike. Nivîskar Sevkan Kobanê rewşa Sûriyê û desthilatdariya dewleta Tirk ji ANF'ê re nirxand û got, Pkk xwe fesih kir û rêvebirina çareseriya pirsgirêka Kurd ji Rêber Apo re hişt. Pkk got, Divê şert û mercên kar û jiyanê yên azad ji bo Rêber Apo bên afirandin. Divê karibe biryarên di kongreyê de hatine wergirtin bimeşîne. Ji bo vê jî pêkhatina mafê hêviyê gelekî girîng e. Ji xwe rayedarên desthilatdariya Tirkiyê jî ev maf anîbûn ziman. Pkk xwest ku li gotinên xwe xwedî derkevin. Sevkan Kobanê diyar kir ku dewleta Tirk hewl dide mijûl bike û çareseriyê li demê belav bike û wiha dewam kir, Ev hesab dike ku eger Emerîka ji Sûriyê vekişe ew ê êriş bike, destkeftiyên Kurdan yên li Rojava û Başûr kêm bike. Yanê planeke veşartî û taktîkek stratejîk e. Ev gotina îtîfaqa Kurd û Tirk bi rengekî stratejîk nayînin ziman taktîk e. Hevsengiya li Rojhilata Navîn hîna baş rûneniştiye. Bi taybetî Sûriye hîna tevlîhev e û gelek destwerdan hene. Rêveberiya Xweser jî hewl dide ku vê tevlîheviyê berteref bike. Lê di nava HTŞ'ê de gelek hêzên cuda hene û li hev nakin. Ya metirsînî helwesta Tirkiyê ye. Tirkiye ji destpêka şerê nava Sûriyê destdirêjiyan dike. Piştî serketina HTŞ'ê jî destkeftiyên xwe zêde kirin. Armanca Tirkiyê ev e ku Qesede û Rêveberiya Xweser ji hev û din dûr bike û wan lewaz bike. Eger karibe vê bike, wê hêzên cuda yên li Dêra Zorê ku bi pereyan kirîne bixe dewrê. Tirkiye dixwaze bi riya HTŞ'ê bigihêje armancê xwe. Qesedê nasnameya sê şervanên şehîd eşkere kir. Navenda Ragihandina Qesedê bi daxuyaniyekê nasnameya sê şehîdên di demên cuda de şehîd ketine ragihand. Qesedê sersaxî ji malbatê şehîdan re xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Ebdulqadir Şêx Osman, bi nasnav Ebû Casim El Reqawî, dayik û bav Şemsê Mehmûd, li Reqayê ji dayik bûye, di dehê Hezîrana 2025 an de li Reqayê şehîd bû. Cîwan Seyîd Ebdurrehman, bi nasnav Canşêr, dayik û bav Sebah Hemada Seyîd, li Şamê ji dayik bûye, di sisiyê Gulana 2025 an de li Bendava Tişrîn şehîd bû. Xalid Seyah El Îbrahîm bi nasnav Silêman, dayik û bav Meryem Seyah li Dêra Zorê ji dayik bûye, di nehê Hezîrana 2025 an de li Dêra Zorê El Cezra şehîd bû. Avakirina şandeya Kurdî destpêkeke ji bo avakirina Sûriyeyeke demokratîk. Kurdên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê piştgiriya xwe ji bo şandeya Kurdî ya ji bo danûstandinên bi desthilata Şamê re anîn ziman. Şêniyê ji Girkê Legê Metîn Elî geşbîniya xwe ya yekitiya hemû partiyên Kurdistanî di bin sîwanekê de anî ziman. Her wiha havakirina şandê wek gaveke girîng ji bo diyaloga digel desthilata Şamê û aliyên navdewletî nirxand û piştgiriya xwe ji bo şandê anî ziman. Şêniyê bi navê Neyhat Mûsa şehîdên şoreşê bi bîr anî û kêfxweşiya xwe derbarê avakirina şanda Kurdî anî ziman û xwest ku ew şande daxwaza gelê Kurdî pêk bîne. Neyhat da zanîn ku niha mafê gelê Kurd heye ku di aramî û ewlehiya li Sûriyê de bijî. Şêniyê bi navê Mihemed Şakir jî diyar kir ku avakirina şandê derfeteke baş e ji bo gelê Kurd ku dixwaze mafê xwe yê rewa bi dest bixe. Her wiha hêvîdariya xwe anî ziman ku şande nûneriya ciwanên Kurd bike û daxwaza gel pêk bîne. Şêniyan diyar kirin ku ev pêngav destpêk e ji bo avakirina Sûriyeya demokratîk û ne navendî ya ya ku nirxê Yekitiya Niştimanî û mafê hemû pêkhateyên gelê Sûriyê diparêze. Şêro Tirbesiyê bi merasîmeke bi heybet hat veşartin. Meclisa Malbatên Şehîdan ya bajarê Tirbesiyê di nehê Nîsana 2025 an de merasîmên xiyabî ji bo Şehîd Şêro Tirbesiyê li dar xistibûn. Di merasîman de bi dehan şêniyên bajarê Tirbesiyê û nûnerên saziyên civakî sivîl amade bûn. Li ser navê malbata Şehîd Emced Hîkmet El Hebîb axifî û got, Serê malbata Şehîd Emced û tevahiya malbatên şehîdan sax be. Em soz didin ku em ê her tim li pey doza wan bin. Bi saya şehîdan, şehîdên mîna Emced û rêhevalên wî em îro bi aramî jiyan dikin. Di dawiyê de bi şiyara Şehîd Namirin şervanê Qesedê Şêro Tirbesiyê li Pakrewngehê hat oxirkirin. TAJÊ têkildarî 19 jinên li Mûsilê hatin şewitandin serî li Bexda û Neteweyên Yekbûyî da. Komîteya Dîplomasiya Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ ji bo zelalkirina nasnameya 19 jinên Êzdî ku di sala 2016 an de li Mûsilê Ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibû şewitandin ji saziyên Iraq û Neteweyên Yekbûyî re name şand. TAJÊ di nameyê de bal kişand ser şewitandina 19 jinên Êzdî û dibêje, Fermana 74 an a sisiyê Tebaxa 2014 an bi destê çeteyên DAIŞ'ê li ser civaka Êzdî li Şengalê pêk hat. Bi hezaran Êzdî ji cîh û warên xwe koçber bûn, hatin kuştin û dîlgirtin. Di vê fermana mezin û giran de qurbaniyên herî zêde jin û zarok bûn. Çeteyên DAIŞ'ê bi hezaran keç û jinên êzdî revandin, li bazarên Mûsilê û Reqayê firotin, tecawîz kirin û qetil kirin. Êzdiyên dîl hatin girtin, bi zorê ji baweriya xwe hatin dûrxistin û ola îslamiyetê li ser wan hat ferzkirin. Heya niha çarenûsa bi hezaran jin, zarok û mirovên êzdî yên di destên çeteyên DAIŞ'ê de nediyar e. Hezîrana sala 2016 an çeteyê DAIŞ'ê 19 jinên êzdî ji ber ku dev ji baweriya xwe bernedan bi awayekî hovane qetil kirin. Çeteyên DAIŞ'ê destpêkê ew li kolanên Mûsilê gerandin, piştre bi sedan kesên sivîl kom kirin û di qefesên hesinî de ew zindî şewitandin. Heman salê ev komkujî ji aliyê dezgehên ragihandina Ragihandinên Rojhilata Navîn ên Erebî û cîhanî ve hatin piştrastkirin. Di dawiya nameyê de TAJÊ ev daxwaz ji sazî û dezgehên Iraq û Neteweyên Yekbûyî kir. Ji bo zelalkirina nasnameya 19 jinên Êzdî divê lêkolîn bê kirin. Divê ev komkujî weke qirkirina jinan were naskirin. Li Swîsreyê jin ji bo greva çardehê Hezîranê xwe amade dikin. Li Swîsreyê cara destpêkê di nozdehê Hezîrana 1991 an de jinan grev kiribû. Di vê çalakiya dîrokî de zêdeyî 500 hezar jinan cih girtibû û weke yek ji grevên herî girseyî ya dîroka Swîsreyê hat nirxandin. Ev çalakî weke kevneşopî her sal tê dubarekirin. Yekitiya Jinên Kurd a Swîsre YJKS jî bang li jinan kir ku bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî li dijî sîstema desthilatdariya mêr, tundî, cihêkarî û mêtêngeriyê dakevin qadan. Jinên Kurd diyar kirin ku ew ê azadiya Rêber Apo jî bikin rojev. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku greva jinan ji Rojhilata Navîn heya Swîsreyê bûye dengê hevpar yê berxwedana jinan. Li Şirnexê kesek li ser giliyê tecawîzî zarokan kiriye hat binçavkirin. Li Şirnexê kesê bi navê Yusuf A li ser giliyê tecawîzê çar zarokan kiriye hat binçavkirin. Piştî zarokan bûyer bi malbatên xwe re parve kirin, malbatan gilî kirin. Yusuf A. di çarçoveya lêpirsîna Serdozgeriya Komarê ya Şirnexê de hate binçavkirin. Yusuf A. piştî karûbarên li emniyetê sewqî adliyê hat kirin. Di balafira Pegasus a ku diçû Amedê de nêzîkatiya nijadperestî. Bi tirkî biaxivin. Di dehê Hezîranê de berî ketina berî rêketina balafira Pegasus a Stenbol-Amedê xebatkarek bi rêwiyan re nîqaş kir. Derûnnas a Amedê Duygu Bereketoglû têkildarî bûyerê li ser hesabê xwe yê medya civakî wiha bertekî bertek nîşan da. Îro di sefera Pegasus a Stenbol û Amedê de komek rêwiyên pîr ku ji otobusê hatin veguhestin bo balafirê tirkî nizanîbûn. Bêyî valêzên wan çend poşêt di destê wan de hebûn. Ev li gorî rêgezên rêwîtiyê ne zêde ye. Xebatkarê şîrketê heqaret li rêwiyên pîr kir û wan ji otobusê derxist. Mecbûr in ku tirkî zanibin. Min got ev kesan bi tirkî nizanin pîr in bêyî biqîrî ji wan re biaxife bêje. Xebatkar li min vegeriya û got ev der Tirkiye ye mecbûr in bi tirkî biaxifin. Min jî jê re got ger em îngilîz bin dê ferzkirinek te ya wiha çêbibe gelo? Ewqas rêwiyên kurd hene divê Dibe ku ji te fêm nekin divê divê wergerê kurdî hebin. Duygu Bereketoğlu di dawiya parvekirina xwe de ev tişt gotin, Bi ya min divê hûn ji bo xebatkarên xwe perwerdaya mafê mirovî û dê çawa nêzîkî rêwiyan bibin bidin. Ji bo rêwîtiya herêmên kurd divê hûn werger bidin xebitandin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.